Gundê Qeyntera, gundekî kurdî yê li rojhilatî başûrê Kobanê dikeve bi 20 kîlometran. Jê re dibêjin Qeyntera Qadê Hesê. Tenê çar pênc mal li gund hene û bîrek di horta gunde yê bîrek kevn e û gund yê malbata bavê Hesê ye. Gund bi nav û deng e, bi çandiniya darê zeytûna xwe karê çandiniyê jî dikin û xwedîkirina dewara dikin. Ev gund hemû meriyê hev in. Gundekî biçûçik e lê gundekî xweşik e. Ev agahî gihiştin me ji hêla Ehmedê Enwerê Qadê û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Ebdallah Koro parêzer im ji devera Dirbêsiyê. Îro hevdê meha çarayê 2025 silav û rêz ji miletê me re hêvî gundî û hemû gundên Kobanê.